Yeah, I don't want to. I have learned things that will be very. Trump piştî heşt rojan dawiyê de derket pêşberî kamerayê. Trump li ser mirîna xwe got, ev nûçeyek derewe. Trump li ser Putin jî vîha got, min hin tişt hin bûn ku depirbal kêş bin. Hûn ê di çend rojên pêş de fêr bibin. Nûçegihan. Hefteyeke mirov dibêjin tu miriyî, tu di derbarê vê yekê de dizanî? Trump vîha bersîv da, min tiştek li ser vê nebîstiye hinekî ecebe. Min gelek konferansên çapemeniyê li darsistin. Min du rojin tiştek nekiriye û ev dibêjin, tiştek şelet li ser wî heye. Trump her vîha li ser gota nexweşiya wî li Biden jî rex nekir. Hefteya borî min çend konferansên çapemeniyê li dar şistin. Du rojin min konferansek çapemeniyê li dar nexistiye. û wan got ku divê tiştek şelet li ser wî hebe. Biden bi mehane konferansek çapemeniyê li dar nexistiye, yek jî wan jî tune. I have learned things that will be very interesting. I think in the next few days you'll find out. I have learned things that will be very interesting. I think in the next few days you'll find out. I have learned.